Yek ji festîvalên herî kevnar ê cîhanê vê hefta borî ew jî bi dawî bû û ê bi ser ketin hate aşkerekirin. Em ê binerin bê kîjan filîm kîjan derhêner bi ser ketine. Heştêyemîn Festîvala Fîlman a Navnetewî ya Venedîkê di navbera sîyê Tebaxê û nehê Îlonê de hate lidarxistin û xelatên festîvalê bi merasîmekê hatin dayîn. Fîlmê derhênerê Yewnan Yorgos Lanthimos yê Poor Thing, Tiştên Pûç, xelata Şêrê Zêrîn ku xelata mezin e û didin fîlmê herî serketî bi dest xist. Fîlmê Yorgos Lanthimos ku aktrîsta navdar Emma Stone jî tê de cî digirt, ji dervî xelata herî bi prestîj Şêrê Zêrîn her wiha bi Emma Stone xelata aktrîsta herî baş jî wergirt. Fîlmê derhênerê Japon Ryusuke Hamaguchi yê Evil Does Not Exist ango Xerabî Tune ye xelata mezin a juriyê girt. Di festîvalê de derhêner Matteo Garrone jî bi fîlmê xwe yê bi navê Lo Capitano xelata Şêrê Zêvîn ku didin derhênerê herî serkeftî girt. Lîstikvan Peter Sarsgaard jî bi rola xwe ya fîlmê Memory, Bîr, xelata lîstikvanê herî serketî girt. Fîlmê derhênerê Yewnan Yorgos Lanthimos yê Poor Thing, Tiştên Pûç, ku weke şîroveyek nûjen a Frankenstein tê zanîn, li dora karakterê Bella Baxter ku ji hêla Emma Stone ve hatiye lîstin disekine. Fîlm bi mijarên xwe yên zayendî û nasnameyê, serdema Victoria û lêgerîna nemiriyê, Frankenstein a Mary Shelley tîne bîra mirov. Jina ciwan a bi navê Bella ku bi hawakî trajîk dimire ji hêla zanyarekî ve li jiyanê tê vegerandin. Lê belê Doktor Godwin Baxter ku zanyarekî awarte ye li şûna mejiyê wê bi cihkirina mejiyê pitikekê wê vedigerîne jiyanê. Bella di bin parastina Baxter de ji bo cîhana li dora xwe kefş bike dest bi rêwîtiyek xwenaskirinê dike. Di wê navberê de Duncan Wedderburn ku parêzerekî jêhatî û bêehlaq e derdikeve ser rêya wê û her du dest bi serpêhatiyek navparzemînî dikin. Di kadroya fîlma lîstikvanan de tevî Emma Stone, Willem Dafoe û Christopher Abbott navên wekî Ramy Youssef, Mark Ruffalo, Jerrod Carmichael, Kathryn Hunte û Margaret Qualley jî cî digirin.